Navê min Helîma Osman, jinek ji Kobanê, 19 Tîrmehê şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi tevayî li gelê Kurd, li şehîdan, li Rêber Apo pîroz dikim û taybet 19 Tîrmehê li Kobanê û li şehîdê hane di vê şoreşê de û ê însanê hane ku ked û êmek dayî li hemiya pîroz û bimbarek dikim. Şoreşa 19 Tîrmehê di Kobanê de yanî hazretê ku ji bo şoreşa 19 Tîrmehê dikirin yanî hazretiyeke girîng bû, bi moral bû, bi doş bû, bi hêjaneke giran bû ji ber xem û xeyalê gelê Kobaniya bû ku hîro 19 Tîrmehê pîroz bikin ji ber ku yanî rojeke pir girîng bû ji xelkê Rojava re jî û ji xelkê Kobanê re jî hazretê xwe dikirin. Ji berî rejîma behs ji Kobanê derkeve hazretê ji bo 19 Tîrmehê dikirin. Meclisê xwe ava kirin, hêzê eskerî ava kirin, YPC û YPG ava kirin, YXK ava kirin. Hêza rewan bû, berê te dî hêza pişt re bû hêza cewherî. Destpêkê hêza rewan bû. Hazretî vî tiştî kirin dema rejîm ji Kobanê derxistin bi doşekî germ, bi êrîşekî giran û baş û serkeftin hemû sazê rejîmê kirin dest xwe û bi gelê Kobanê bi tevayî bi berxwedaniya xwe, bi giringiya xwe û bi quweta xwe, bi hêjana xwe rabû yanî xwe îspat kirin ku 19 Tîrmehê di Kobanê de ava kirin ji bo yanî çar parçeyê Kurdistanê û ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo Efrînê, ji bo Cizîrê ku hemû hêzê xwe ava bikin û 19 Tîrmehê pîroz bikin. Di vir de meşê xwe slogan bi moralekî germ di taxan de dimeşiyan, bi meşalê agir di şevê ciwanê şoreşger, ciwanê Kobanê bi tevahî, jinê Kobanê, kal û pîrê Kobanê gişkî tevahî rabûn ji bo ku 19 Tîrmehê pîroz bikin û axa Kobaniya bikin axa gelê Kobanê, nebikin axa çetan, axa Cebhet Nesra, axa rejîmê ji ber Kobanî, Kobaniya gelê Kurd e. Destpêkê ku yanî Kobanî destpêkê ku serok nigê xwe avite Rojavayê Kurdistanê me yekemîn derbasî Kobanî bû. Li ser vê esasî jî li pê fikr û felsefa Rêber Apo li pê xeta şehîda hîro Kobanî kirin 19 Tîrmehê ava kirin. Ji ber 19 Tîrmehê destpêkê ku yanî jin derbasî sazî rejîmê bûn elemê wana çekirin ala kesk û sûr û zer bi dar xistin ji ber ku şoreş dibe şoreşa jinê. Jin hêviya jinê ku di wê xem û xeyalê de di bin jin berê di bin kevrekî hanî yanî gihakî di bin kevrekî de mayî hîro 19 Tîrmehê hîşt jin li ser niga bisekine, jina jî bi doşekî germ, bi tilîliyê xwe, bi moralekî bilind ala kesk û sûr û zer bi dar xistin, ji ber xem û xeyalê wana bûn, jin bibe xwedî maf, jin bibe xwedî ziman, jin bibe xwedî çand, jin bibe xwedî mafê xwe ku derxê. Bi saya şoreşa 19 Tîrmehê ku jin bibe xwedî roleke mezin. Jin hîro derbasî yanî kar û xebata bê, malê jin ava bê. Jinê pir zor û zehmetî bi hezar sala dî. Ne bi salek bi hezar sala dî ku jin hîro hêviya jinê ku 19 Tîrmehê de xem û xeyalê xwe bê ku jin jî bibe xwedî tişt. Ji ber her tişt ê zilam bû tiştekî jinê di vir de tune bû. Rejîma behs yanî bi taybet jin pelçiqandibû. Nedihîşt jin û civak jî eynî civak jî ji xwe re girtibû. Nedihîştin yanî hîn tesîra xwe li ser civakê hebû, civakê jî tesîra xwe li ser jinê hebû. Jinê di vir de astengeke pirî giran dî û zehmetiyeke zor û zehmetiyeke pir mezin dî dema ku dest bi hazretî 19 Tîrmehê kirin jine jin berî gişkî kêfxweş bû. Jin berî gişkî bi moralî bû. Jin berî gişkî derbasî sazî rejîmê bû. Ala rejîmê daxistin, ala kesk û sûr û zer bi dar xistin. Ji ber ku em hîro bûn xwedî welat, xwedî ax, xwedî ziman, xwedî çand, xwedî maf. Ji ber va esas bû ji jinê re. Ji ber serok dibê jina yanî civaka jina azad civakekê azad dike. Di vê derê de jî hinekî jinê bîhna azadî girt ku ji bo jin bibe xwedî tiştek. Ez bi xwe yanî şahidê vê şoreşê bûm. Ez bi xwe yekemîn yanî berê ez di çi astê de bûm, piştî nozdî tirmehê ez derbasî çi astê bûm. Ez li ser xwe bêjim meselen berê karê malê de şiştin bû, meselen xwarin bû, ji hundir derneketin bû, di mabînê mesela çar dîwara de bûm, eyb bû, fedî bû, nikom derketa ma. Bes piştî şoreşa nizdî tîrmehê meselen em gihîştine çi astê bi xwe yanî yanî derbasî meclisê bûm, meclisa Şehîd Yehya kar û xebatê meclisî bûm. Piştî meclisê derbasî asayîşa jin bûm. Asayîşa jin yanî demê ku em digeriyan yek heval derbasî asayîşa jin be em hêzê eskerî ava bikin. Yanî kesî ne civakê qebûl dikir ne malbata qebûl dikir. Digot eyb e mesela çito malbat qîz herin di cilê eskerî li xwe kin û herin bibin esker. Ji ber yanî li ser vê astê yanî hinekî astengî pir bûn bes me asayîşa xwe jin bi pênc kesa ava kir. Destpêka şoreşê bi pênc kesa ava kir. Roj bi roje yanî piştî nozî tîrmehê xweş bû. Hêzê me eskerî hejmarekî mezin hate avakirin YPJ hejmarekî mezin hate avakirin. Asayîş roj bi roj yanî zêde dibûn, endam zêde dibûn, yanî tevlê dibûn heta ku xwe îspat kirin, yanî civaka me, welatê me, axa me, kar û xebatê me em ji bo xwe dikine, em ne ji bo kesa dikine. Bi sebe eybê meselan em nikarin kar nekin. Hêdî hêdî me xwe bi gelê xwe yî Kobanê da îspatkirin, da naskirin ku em çi xebatê dikine, riya me riyake rast e. Li ser vê esasî mala jin hat avakirin. Yanî jinê ku zor û zehmetî didîn nikam û biçana berî xwe bidana ke ew jinana xwe dikuştin. Yanî eyb bû ku berdana. Hîro jin meselan saziyakî xwe heye. Piştî nozdî tîrmehê hêzê me pirranî hate avakirin. Şoreşa ê nozdî tîrmehê piştî danzdeh salan yanî em dibê yanî pir û pir destkeftê pir û pir destê jinê de çêbû. Meselen niha yanî gelek navend gelek cî jine pêş xist. Meselen di quwetê eskerî de, di quwetê medenî de, di sazî sivîl de yanî pirranî şoreşa jinê yanî jinê pir tişt bi ser yanî dest xwe xist. Yanî qasî niha wek kongra star mesela ber yekîtiya star bû niha bû kongra star mesela kom pir pir bû navend pir bû cihê kar û xebatê jinê yanî di her derê de cihê xwe girt. Di her saziya de cihê xwe girt, di her quwetê eskerî de sazî rêvebiriya xweser de tevayî jin in. Yanî piranî xwe jin jî tê de hene. Ez dibêm ji ber ku ez jî yanî jinek di vê şoreşê de min jî cihê xwe girt. Yanî dewleta Tirk yanî piranî di vê demê dawê de va çend salê dawê de piraniya xwe jina hedef digire. Jina qetil dike bi hovanekî wehşiyet yanî yanî neçavbarbûn çira jinê siyasetmedar in, jinê ku dihêlin civak dûre hev nekeve, kar û xebatê civakî, adet û teqelîtê kevin rakin, meselen em hîro xwedî tiştek bin, yanî ew jinê bi zor û zehmetiya dibînin hîro ji bin wê zilm û zorê derxin, neçavbarkirinê xwe Hîro jina hedef digire, dibê bira jin nebe xwedî tişt, jin nebe xwedî maf, jin nebe xwedî ziman, jin nebe xwedî civak. Gerek jin were qetilkirin. Di çavê dewleta Tirk de gerek jin were kuştin. Çira jin bihêz e? Bixwe yanî destekî min çû, nigekî min çû. Hîro di vê şoreşê de ez jî hîro jineke ji vê şoreşê me, dewleta Tirk ez jî hedef girtim. Yanî li min jî xist. Yanî bi hovanekî wehşiyet. Teyara bê mirov bi ser me de berda. Yanî dest û nigekî min jî çû. Ez jî dibêjim ez tevî dest û nigekî min here, hîn zimanê min heye, hîn dest û nigekî min heye. Ez ê kar û xebatê xwe di vê şoreşê de bikim heta dilopek xwîn di canî min de heye.